Dawiya hefteyê dewam dike temaşevan ja îro me gotê di dawiya hefteyê de em ê li ser jinan li ser jinê me biaxivin tundiya li jinan çima kêm nabe çima roj bi roj zêdetir dibe em ê li ser vê yekê biaxivin û ji xeynê vê yekê di vê mijarê de bi rastî jî gelo jin dê xwe çawa biparêzin dê çawa bi baldar bin rê dê çawa li ber vê yekê vê tundiyê were girtin kuştinên jinan dê çawa werin kêmkirin û ji xeynî vê yekê jî li ser rola Me got em ê ji her aliyê ve em ê vê yekê bikolînin ku ji ber ku ev mijar mijarêka me gote him civakî him hiqûqî ye him psîkolojîk e ji her aliyê ve em ê bikolînin ji bo vê yekê jî niha li stûdyoyê me belê me got em ê li ser jinan biaxivin ji bo vê yekê jî du jinên serfiraz serkevtî niha li stûdyoyê me ne nivîskar Rojbîn Ozkan hûn bi xêr hatin. Spas dikim sağ Belê û civaknas Naîde Bîngöl bi xêr hatin ser çava re hatin. Spas gelek spas. Belê. Me gote îro em ê bi rastî li ser me biaxivin. Mixabin. Goya em dibêjin vêga em di wek cîhanek em bêjin nûjen e, modern e. Em hatine goya em dibêjin em sed salekî wisa dijîn ku her tişt pêş ve çe lê belê hê jî mijar naguhere ji aliyê jinan ve. Tundî, kuştin. Mixabin. Em ê îro li ser vê yekê biaxivin. Lê em dixwazin kurtasî em we nas bikin. Me gote di jinên serkevtî niha li stûdyoyê me ne. Pêşî em dixwazin belê xanima Rojbîn Ozkan em parikî biaxivin paşê jî em ê vê mijarê vekin. Belê spas dikim ez Rojbîn Ozkan ji Mûşê me, ji Mûşê Gimgimê me. Nêzî 10 sala ez Kurdî dinivîsînim. Du pirtûkên min hene. Sê pirtûk hene yek hê neweşiyaye. Du pirtûkên min hene. Hem ser edebiyata zaroka dixebitim hem jî ser lêkolînê ser jina. Du mijarên min hene. Pirtûkekî min ewil çîrokê zaroka bûn, zarokê Heskîfê. Ya duyemîn Stêrkên Bihîştê ew jî ser xanimên pîroz bû. Her du pirtûk jî Weşanxaneya Nûbiharê weşiya. Belê. Wekî din jî dosya jina Kurd me amade kiribû û dosya edebiyata zaroka. Wekî di xebatê me didome. Xebat didome. Bi rastî em ê li ser wê pirtûkê jî bi berfirehî biaxivin. Di dîrokê de, di tarîxê de jinên pîroz em ê li ser vê yekê jî biaxivin û dîsa me got civaknas Naîde Bîngöl jî dîsa bi xêr hatin. Em dixwazin we jî parêkî nas. Sax be, pir spas dikim. Ez ji Gimgima Mûşiyê me, ez jî ji Gimgimê me rastî wek Rojbînê. Ewa ji boy min kêfxweşîkî ye îro deha mêvanê we wê ji Gimgimê xistî anî ser ekran. Bûyîna min li Gimgimê bûyî lê belê mezinbûna min ya zaroktiya min heta zewaca min li Mêrsînê derbas bû. Du zewacê re jî ez çûm Amedê, nêzikê 20 sala jî li Amedê dijîm. Diya sê zarokan im. Min zanîngeha Dîclê beşa sosyolojî piştî du zaroka li Amedê qedand. Civaknas im. Li Amedê ser jina xebat dikim. Belê. Vêga xanima Nayde wek civaknas pêşê dixwazim em vê mijarê ji we re pirs bikim. Em li ser vê yekê biaxivin. Pêşê em zanibin ku tundî çi ye, tundiya ku li jinan tê kirin çi ye û dema ku berê sedema vê yekê çi ye. Em ê piranî pêşî bi vê yekê dest pê bikin û paşê jî bi rastî jî pirsên me li ser vê mijarê gelek pir in. Hemû kes jî vê yekê pir meraq dikin. Em ê paşî vekin vê mijarê. Pêşî em vê yekê dest pê bikin. Rastî tundî pêvekî pir xweş nine. Dilê me ra pê aciz dibe lê berê rastiya cîhanê ye. Tundî tiştê bi destê zorê li ser kesa tê kirin. Em bêje çawayî bi destê zorê? Îşte em bêje bi fîzîkî. Fîzîkî çi ye? Em bêje kuştin e, em bêje lêxistin e, em bêje porkişandin e. Wî derheqê yek curakî wî heye. Tundiya ku raste rast li bedena jinan tê kirin. Li bedena jinan bi quvetekî tê kirin. Ya dudiya jî bi ruhî em jî radivêjin yanî psîkolojîk ew jî Qedexekirina em bêje ji mal derketinê ye. Em bêje kêmasî pir di kesa de dîtine. Wî piçûk xistine. Bi awakî ruhê wî em bêje bi tiştekî êşkirine. Wek tundiya hestî em dikarin bibêjin. Erê. Yek dinê jî meriv kare bêje curekî wî yê dinê aborî ye. Danû sendinê qedexe kirine. Aliyê aborî de em bêje nehêle jin xebatê bike û tiştê ku jê re lazim dibe û nehêle ji wan tiştana ji xwe re kirîne. Di vî derheqê de jî li ser jina jî tundî tê kirin. Hem dibêje nexebite, hem jî dema ku dibêje pere tune, pere bide dibêje pere jî tune ye. Rast e. Bi rastî ev jî mixabin pirsgirêkek gelek mezin e. Di wî ewî de jî pir çeşîdê wê heye lê belê yê herê ew vanan e û em jê re dibêje cînsel şîddet jî heye malesef ew jî destê zorê tişt anî serê jina ye. Vî awayî mêrû kare ew ê tundiyê, cureyê tundiyê bîne ziman. Belê, bi rastî jî cureyên tundiyê gelek zêde ne ku em dibînin bi rastî em piranî em dibêjin ena fizîkiyê ya jî yê zayendiyê mixabin wek vê yekê jî ji xwe em ê binirxînin. Em dibên jin lê belê keçikên piçûk jî Bi rastî ji dîrokê ji tarîxê ve tê ku ev zilm di ser keçikan tê û dîsa destdirêjî û îstismar em ê li ser van mijaran jî bisekinin û di dîrokê de tarîxê de ji wê çaxê heta îro em ê li ser van guherînan jî biaxivin. Vêga bi rastî we cûreyan wisa bawekî zimanekî zelal we anî zimên. Bi rastî jî ev gelek girîng in. Gef jî li wan tê xwarin. Tên îzolekirin em ê li ser van mijaran jî biaxivin. Bi rastî vêga em berê xwe bidin vêga malbatê, dê û bavan. Pêşî di malê de ev yek ev fikirê ji sebiyên xwe re dibêjin. Mêrê te ji te re bibêje çi ew e, mêrê te dikare ji te hez hez jî bike, li te jî bixe. Negere valê him ji aliyê civakê ve ev astengî ev pirsgirêk heye. Civak ji te re dibêje Mêrê te dev ji te berdê jî tu nikarî dengê xwe bikî. Yani tarî malê jî, tarî mala bavê xwe jî ev jî şerm e. Bi vî şeklî her tim bawekî bi tirsek mezin ji xwe mezin dibe û bi vî şeklî dizewce bi wê tirsê jî hindî zewacek çawa be wiha didomîne. Lêga em vê yekê jî bi xanima Rojbîn re bafin. Vê yekê hûn çawa dinirxînin? Ez dibêjim bi rastî ji malê ew pirsgirêk ji malê derdikeve wê derê hûn vê yekê çawa dinirxînin? Yani rola dê û bavan ya malbatê çi ye di vê yekê de? Niha wexta me got jina Kurd an pirsgirêkê jina Kurd divê em her alî ve lê binêrin. Mesela bi min pirsgirêkê jina Kurd bi pirsgirêkê gelê Kurd ve girêdayî ye. Yani civakek ku Derûniya wî xirab be, ew yeka bandor li ser malbatê jî dike, li ser jina jî dike. Mesela mêrekî di nav civakê de bi xwe bawer be, bi azadiya xwe biheste û malê de jî azad e. Endamê malê jî azad dike, jina xwe jî azad dike, keça xwe jî azad dike. Mixabin gelê Kurd 100% azad nîne. Tundî û ew dîrokê de heta îro îro hinek kêm bibe jî hê dom e. Mesela qedexekirina ziman wekî din qedexekirina bê kesî nikaribû bigota ez Kurd im. Ev yeka gelek bandorekî mezin ser derûniya dikir. Ser derûniya ji ber ku mêr herî zêde li civakê bûn, mêr herî zêde li derve bûn. Lewra mêra xwe kêm didîtin. Keskê xwe kêm bibîne naxwaze kesê hemberê wî jî ji wî zêdetir bibe. Yanî pirsgirêka herî mezin nav malbatê Kurda de ev yeka bû. Îro wexta ku rewş hêdî hêdî baş dibe, Pirsgirêka nava malbatê de jî baş dibe. Mesela ez mînakekî bidim. Çend sal berê li Başûrê Kurdistanê dîsa roja jinan da bû, barim heştê adarê da bû, jinekî pirsîn. Bersivekî gelek xweş da, jinikekî gelek pîr bû jî. Gotin xatî got rewşa jinê Kurda li vir çawa ye? Got dema Saddam hebû zilm û ewekî mezin li me dikir, li gelê Kurd dikir. Hingê got zalamê me jî ji me re xirab bûn. Lewra derûniya wan xirab dibû. Got dema Saddam çû elhemdullah em azad bûn, niha got gel azad bû, civak azad bû, got em jî azad bûn. Ev ji bo vira jî derbas dibe. Wekî din jî tundiya li ser jinê Kurda ne tenê ji bo jinê Kurda ye. Yani mesela kuştina jina em bêjin li Rojava bêhtir xirab bûye lanî li Tirkiye gelemperî Tirkiye de roj bi roj zêde bûye û ev ne tenê ji nexwendina jinan e jî. Em dibînin jinê xwendî, jinê profesor heta jinê parlamenter jî êrişê tundiyê tên. Belê rast e ji ber vê yekê em dibêjin em ê ji her aliyê ve vê yekê bikolînin. Lewra deronê rast e xirab bibe ev vê yekê bandor li ser hemû Malbatê jî dike û ji xeynî vê yekê hem ji aliyê aboriyê ve hem ji aliyê derûniyê ve her avayê ve her aliyê ve ji ber vê yekê û li giştiyê cîhanê bi rastî jî ev pirsgirêkek mezin e. Vê bi rastî em bêjin jineka modern nûjen em dibêjin li kar jî li malê jî goya di nav civatê de jî azad e. Goya jineka modern em wisa dibêjin lê belê pirsgirêkên ku herî zêde dîsa dijî yên ku dîsa di heman e. Dîsa di civakê de. Di nav malê de dîsa bi van pirsgirêkan re mijûl dibe û dixwaze yanî divê mecbûr dimîne ku xwe biparêze. Lê belê dîsa li gor heyamên berê dema ku em muqayese dikin parikî baş bûye. Dîsa derfetên jinan zêde bûye em dikarin bêjin lê belê dîsa pirsgirêk heman in. Yanî astengiyên ku jinan dikişînin dîsa heman in. Berê mal da bûn niha kargehan da rastê êrîşa tên mesela. Belê. Ez jî dixwazim ser vira de tişkî bêjim rastî tiştî tundî qurt dikin henin. Yanî tiştî em ti tiş rastî ji tundî re nabe sebeb ama tiştî li tundî xurt dike û li ser me re didit sebeb henin. Vana bi şêşî den rastî Xalekî yek em bêje bi kesanî ye, em dibêje şîdeta kesanî. Ji kesatê kes bi xwe dike vî tişta. Ew jî ji çi awayî tê îştê kes bi ruhekî xweş di lava malbatê de najiyîse. Di lava malbatê de em bêje germeyîkî tineyse, hezkirin û mezintayî di lava malbatê de tinebîse, aboriya wî jî ne baş bi. Û ew kesa bi ruhekî tundî derdixe û di wî malbatê de kî quvet be em ê zedikin li ser ya bê quvet tundiyê derdixe ê yê herî quvet jî em ê zedikin zilam derdikeve pêşiya me re li jênê dike em ê zedikin jin jî li zaroka dikin yani ava ava jî rastî kî lê belê ev nexweşiya rastî Ew ê wî heye, em bêje tedavîkî heye. Yê dudiya, xala dudiya em bêje ew jî civakî ye. Tundiyê di civakê de civak xurt dike henin. Ew jî çi ye? Em bêje hinekî me dît urf û adet, em jê re dibêjin çepe urf û adet çepenî geleşopî geleşopî kevneşopî Ku heta niha tên em li ser vê yekê jî biaxivin ji xwe erê. Dizane hinekî kevneşopî henin rastî xurt dikin mesela em bêjin ewa mêzekirina civakê bûye sedemê di malbatê de û ew jî xurt kirî lê belê ez wer zenkim yê herê Zor bi zehmetî yê civakê jî ser civakê jî tesîr dike ew jî şîdeta dewleta ye. Dewlet bi xwe şîdet dike. Yanî dewlet bi xwe çi awayî şîdet dike rastî me viya dîtî, me viya jiyana xwe de pir dîtî. Yanî jinê kurd şîdeta dewletê li Rojhilata Navîn de jî li Kurdistanê de jî pir dîtiye. Çi awayî dîtiye? Ziman hatî qedexekirin, Malbat bela bûn 4000 gund hatî şewitandin. Ê 4000 gund di lava 4000 gunda de çev hev punike be? Eva punika jina ê punik şewitandin bi xwe ewekî pir mezin e, pir girîng e. Yek ji wan jî Ew mesela jinê sergirtî zemankî serê wan bi zorî destê dewletê de hat vekirinê. Ew jî tundîkî bi li ser jina rastî. Belê, belê bi rastî ji jinên Kurd em dikarin bêjin wek bi taybetî ku min ser jinên Kurd biaxivin ji xwe ji ewil de gelên Kurd em bêjin êş û elemek mezin jî yene lê belê ev pirsgirêkek bi rastî ye dibêjim li cîhanê Ji xwe ev pirsgirêkek mezin e. Em jin bi temamî vêga li ser vê yekê diaxivin. Bi rastî we tiştek gelek xweş gote. Vêga mêr zilam dema ku tundiyê li jina xwe dike jin jî sebiyê xwe dike. Yani bi vê şeklî wisa dewam dike. Yani tu encamek ji vê yekê dernakeve. Dîsan berê xwe bidin jinên ku niha em bêjin ku hem civakê vê rolê dide wê, hem malbat vê rolê dide wê, li kar jî vê rolê heye. Vêga jina ku dixebite divê him Jineka pir baş be, him dayikeka pir baş be, him jî li kar serfiraz be. Eger dema ku ji van tiştan ku wextê wê bimîne, jê zêde ye ku wextê wê jî nemîne bi rastî û were malê ku dayik be dê li ser biyê xwe binêre, dê li malê binêre. Rihê wê, bedena wê ewqas dibe tile rehet dibe ke wê kur bi xwe re eleqedar bibe û ji pişt li ser vê yekê jî tundî heye. Mixabin û ji ber vê yekê em dibînin di dawiyê de dayikeka çawa derdikeve di nûçeyan de bi rastî em ê berê xwe bidin rola çapemeniyê jî. Ca vêga wisa ferasetek wisa derketiye holê dê tundiya ku mêran dike na jin. Hinkî derdikeve dibêjin aha binê jin îca tundiyê li mêran kiriye. Vê yekê nakolîne lê belê hin nûçeyan tînin em ê li ser vê yekê jî biaxivin li ser rola çapemeniyê jî. Vêga jinên ku bira jin xwe çawa biparêzin yanî di wê demê de bira çi bikin? Em îca berê xwe bidin vê yekê bi rastî ev jî girîng e. Yanî jina ku dîte ku Way ew tundî tê yan jî tundî ji xwe dewam dike, hebûye ji xwe dewam dike. Ji bo vê yekê bira çi bike, xwe çawa biparêze? Ez bêjim. Jin rastî gere hişar be berê ewil. Tundî ne qederekî viya bizanibe. Gavakî tundî hat serê wan jî rastî di vî derheqê de pir qanûn derketine û qanûna berê guherî bûyî tişkî dinê qanûna di ewê de di heştê adarê û 2012 de û Tirkiye ji viya re pêşerî jî kirî di lava Ewropayê de bûyî pêşiya pêşiyê de yê serî de vî qanûnê îmza kirî ji wan yek kir. Di vira de parastina jina û malbatê de jin çi heqê wan heye di wî aliyê de pir dîsa bêjim ew derketî lê belê vana gere bi destekî xurt çêbibe. Yanî jin kare çiwa bike? Jin wextê tundî ha li serê wan kare serî li polîse xe, karî serî li jandarmê xe, kare here sağlık ocağı em jê re dibêjin cî tenduristî bêjî û rapor bistîne ser viya. Kare li serî li ewa malbatê heye, wezarandina malbatê ya Bajara heye, kare serî li wan jî xi. Yanî kare her cem dozger jî derdê xwe bêje. Belê ji bo ku xwe bispêrin ciyek bi ewle ji xwe ji aliyê ragihandine ve jî em ê dîsa bi bîr bixin. Tedbîra navnîşan him telefonan. Divê perwerde bê mêra. Ji xwe mêr jî. Yanî mesela eva dibêjin bila jin xwe biparêze. Jin ji xwe xwe diparêze. Lê gere mêr jî hişmend bin yanî Tirkiyeyê de ev xeletiya çêdibe herî zêde jin perwerde dikin. Me gava dinê jî got jinê xwendî jî rastî êrîşa tê. Lewra divê gere mêr jî xwedî hişmend bin. Yanî tu çi heqî vî zulmê jina dikî. Mesela pêxemberê cîhanê dibêje pêxemberê me dibêje nav ummeta min de kesê herî baş ew e ku jinê xwe re baş be. Mesela em dibêjin em gelekî dîndar in. Ê hingê demek em li dijî dînê xwe jî tev digerin. Yani ev hişmendiya jî gere çêbe. Mafê jinan di İslamê de çi ye, çi nîne. Ev yeka jî têra xwe nayê zanînê. Ku were zanînê ji xwe ev rewşa çê nabe. Ev gotinê ji xwe dînê me jî ola me jî dibêje. Dibêje bihûşt di bin piyê lingê jinan de ye. Yani ew gotinê jî bawekî rast rast xweş çiqa xweş. Payekî bilind daye dayika. Yani Bihişt bin nigê wî daye bi payekî gelek mezin daye jina ew jinek jî namzetek wek dayê ji bo dayikbûnê ev ke ji ber vê yekê dibêjim yanî li gor tu tiştê ji xwe tev nagirin ji xwe pêwîst e ku pêşî mêr werin perwerdekirin yani perwerdê ev kêmasî ye ku perwerde nebûbe jî bi rastî li ser wek em bêjin hewceye ku destekek wek em bêjin derûniyê bistînin piştî ku vê yekê dewam kirin newsa mêr jî yanî Divê wê destekê bistînin. Bira biçin. Eyb nîne, şerm nîne. Lewra ez ez jî her tim bi vî şeklê difikirim. Dema ku mirov tiştekî kir, tiştekî xirab kir, gere meriv ji berê ve vê yekê bikolîne. Berê belkî yanî ji malbatê tê, ji civakê tê. Belkî wek bi tedawiyê vê yekê dikare têk bibe. Her tişt Bi rastî jî bi têkoşînek mezin têk diçe. Vêga em li ser vê yekê axivîn xwe çawa bispêrin biçin kö derê. Ev peyam jî ne girîng e bi rastî mesela em bêjin keçik diçe neçar maye xwe spartiye mala bavê xwe çû mala bavê xwe. Ev ne peyamek wisa ye min xilas bikin. Lê belê çima bersivek neka jê re tê? Yanî ev vê yekê çawa têk bişe? Em peyamê ji dê û bavan re bişînin ca. Yanî wek şermiyek e. Dibêje here dîsa ji ez çi bibêjim? Keçikam çû dîsa. Yanî bira çawa tev bigerin? Wek em bawayekî bi pispor çawa bûnê bibêjin. Tu çawa got me fehm nekir rastî? Vêga min got ev peyam girîng e. Keçikên ku ji wê yekê çûn mala bavê xwe. Vegeriyan çûn. Du zewacê re vegerin mala bavê xwe. Erê vê peyamê nadin min xilas bikin. Yani bira dê û bav çawa bi şeklî yani civak ji vê ewkê dide? Rastî gava ku merû mêze dike kesa ku dê û bav li pişta wî disekine ew kes pir xurt e, ew jin pir xurt e. Dê û bav wextê li dû tineyse kes tineyse li dû pir zêde daha zehmetî çêdibe. Berê rastî malbat mezin bû. Pirsgirêkek derdiket malbatê di nava xwe de hel dikir. Yanî çawa hel dikir? Em bêje dê û bav, aliyê din ê dê û bav vana Yani ne tenê berdan. civana danî Li hev dianîn yani berdan jî çare nîne. Çünkü dema jina were berdan ew jî rastê gelek pirsgirêka tê. Divê bi sulhî ama mafê jinê jî biparêze. Mafê zaroka. Ew wê yekê kî biparêze? Vêga ji xeynî qanûnan. Em dibînin ku civak qanûna civakê bi rastî ji jiyê fermî yên ku li ser rûpelan nivîsiye ji wî xurt hêza wî zêdetir e. Mixabin tiştek wisa jî heye. Divê malbat gelek xwedî rolekî girîng be. Mesela hinek dayik hene mixabin hema tenê çareyê divê keça min were temam dev ji mêrê xwe berde. Ev e jî Dema wisa bû ew derûniya zaroka xirab dike, ew jî derûniya jinikê jî xirab dike. Yanî berê çawa dibû wexta şer dikirin malbat giştî bi hev re wek eşîr kom dibûn, wan li hev dianîn, pirsgirêkê wan çareser dikirin. Yanî divê ev mesela salên borî de van salên borî de berdan jî pir zêde bûye. Ev yeka jî kesê ku dixwaze nîne yanî ev yeka jî tiştek xweş nîne. Vê yekê ji hûn ne baş dibînin. Bê xanima roj bin bi rastî jî hin kesan vê yekê diparêzin hin kesan jî dibêjin dema ku mêr carekî be jî dest bi vê yekê kiribe ew ê dewamiya wê bê. Dibêje dev jê berdin. Hin pispor jî wisa hişyar dikin hin kes jî dibêjin na berdan bira ewqas hêsanî nebe. Bila hêsanî nebe ez jî dibêjim bila hêsanî nebe çimkî malbatekî hêlînekî bi wer zû ava nabe. Yani bila berê biçin doktor, bila tedawî bibin, bila ji hêla olî ve bila herin ba alima, alimê me jî hinek bêdeng in. Di wî warî de pir zêde mafê jinan naparêzin. Divê ew jî mêra hişyar bikin, bêjin eva emanetê Xwedê ye li ba te, tu çima wê ew ê lê dikî? Yani divê hişmendiyekî bi civakî hebe. Yanî heqet jî rola aliman vêga xanima roj gelek girîng e vêga ku baweriyên wan zêde ne ku herin biçin ba wan û bandora wan jî zêde ye. Yanî elhemdulillah gelê me alimê xwe guhdarî dikin bandora wan jî gelek zêde divê wê ewa xwe bi cih bînin wê erkê xwe bi cih bînin. Rastî ez xwazim di vira de tişkî bêjim tişkî pir girîng e lê belê Lêkolînê hatine kirinê gava ku merû mêze dike ser berdanê. Berdan herî zêde li Îstanbulê hatî kirinê di wî sebebê de yê li serî mehkemê kirî û berdewambûna xwe xwestinin herî zêde Gotinin em bi hev nakin. Yanî sebebê wî îşte bi hev nekirinin. Yanî ji wî zêdetir. Bi hev nekirin jî pir tiştî ew de çêdibe. Yanî rastî erê rast e. Malbat wer zû çê nabe. Yanî di lava malbatê de zarok jî heye. Lê belê yê liha dizewîcin wextî hîna nezewîcîne pir zewac çi ye nizane. Erê îşte ez min jî hez kir evîndariya min aqlê min serê min bir ez ê pê re bizewicim. Bi wî mantiqê ew dike. Lê belê wextê ku merû zewacekî dike di binê zewacê de tiştê din ê jî heye. Sibê gava dive diya zarokê min ya jî dive bavê zarokê min ka merû gere wan jî bihesibîne zewacekî were pê re çêkirin. Lê malbat alîkî de erê rast e ama malbata berê jî Bi rastî pirê cara jî gotî qîza min de tij nave, qeder e, her mala xwe de rûnê. Ez pir ji viya re jî rastî Ew her du jî xelet in yanî. Wextê ku nabe, wextê ku rasterast wî malê de tundî heye û çareserî jî jê re nayê dîtinê, gerek di wî ewê de berdembû jî wek ew ê werî dîtinê wek yanî Qederekî ne bi vayî kuştin nîvê pir jî wî çê dibe tu mêze dike dibêje ku viya qedera min e ez nikarim berdim çayê min ber dide. Ew ne qeder in dî wê qederê hem malbata te dide hem jî zilamê te bi hevdû piştgirî didin hevdû û wê qederê ew Gere wan kesana jî bêje yanî erê malbat tiştekî civêkî de herê girîng e malbatekî xweş jiyana xweş e civaka xweş tîne holê lê belê wextê nabîse hatî dawiya Dawiyê jî bira kes nebêje wele qîza min îşte tu mecbûr e ya jî zarokê te heye. Gere civak jî vî aliyê de diyê qîza. Bavê qîza hişyar be yanî. Hişyar be. Ji xwe jin çiqa xizmetê bide zilamê xwe, mêrê xwe û ji xeynî zilam û mêrê xwe, malbata wî, meriv û xizmên wî ew qas bi qîmet e. Li gor vê jî ji xwe bersivan distîne. Vêga ev mijar jî bi rastî girîng e. Jinê me berê rast tundiyê tên lê berê li gor hin lêkolînan bi rastî encamek gelek balkêş derket holê. Jin tundiyê meşrû dibînin. Yani dema ku ji wan vê pirsê kirine di derheqê vê yekê de hûn çi difikirin? Dibêjin bersiva em dirinin belkî xetayeke min hebûye, zilamê min li derve aciz bûye, kela xwe ji serê min derxistiye. Evan bersivan bi rastî jî bersivên gelek xeternak in. Yani meriv difikire bi fikar. Ew fikrana ji wan re empoze hatiye kirin. Yani wan Wisa bawer kirine, cîvatê ew yeka bi wan daye bawer kirine. Yani ev yek girîng e, yani tirsin wisa dikin yan jî ji xwe ev dibêjin tirs nîne, tenê ew kevneşopiyek bi cih bûye, mejiyê wan de bi cih bûye. Lê van salon borî de gelek hişmendiyek mezin jî ez dibînim. Yani nizanim xanima wê çi dibêje, tu belkî li Kurdistanê pir mezin nebûyî. Ew jî keçên xama ku nû nû dizewicin, Ew pir zêde hişmend in, ew jî zêde zêde hişmend in. Yani çawa hişmend in? Ew jî mafê malbatê naparêzin. Ji bona ku mafê xwe biparêzin bêje ew jî gavek pêş da davêjin ma tiştekî piçûk da gustîlê davêjin an jî malê terk dikin. Ew yeka jî Xilas qediya. Ew jî belê. Bi rastî jî ev di vê heyamê de wisa ye. Di vê Yani tiştek normal tune mixabin tune. Dibêjin cîhana nû de êndî tenê ez heye. An pir zêde Şîdetê dibînin qebûl dikin an jî qet nabînin tiştekî piçûk de hema diqetînin. Yani gerem yeka baş vîn yani di navberê de tiştek ya baş kîjan e wekî we jî gote bi rastî niha jî gelek hêsan bûye lewra hindî ez heme tehemula me ji tiştekî re nemaye. Yani ewlî tehemul hebû em me hevdû guhdarî dikir em sa diseknîn em diaxivîn yani pirsgirêk tune bû ewqas zêde tune bû niha Hemqas aciz dibe dizanî. Pirsgirêkê jinê Kurda herî mezin jinê penaber in. Mesela gere ew ê ku pirsgirêkê piçûk dijîn wisa bifikirin bêjin ya ji me xirabtir gelek kes hene. Mesela jinê îsal jinê Kurda gelek zêde ketin rojeva dinyayê. Jinê Şingalê, jinê Kobaniyê taybet jinê Şingalê bi hezara jin niha hê destê dayîşê dane. Ewana te got zarokê piçûk keçê piçûk difiroşin pazara da. Yani ew jî tundikî gelek mezin e ku dinya bêdeng maye. Gelê Kurd jî yani cîvatê ku mafê jina diparêzin ne tenê ê Kurd e ew jî bêdeng mane. Herî zêde ên nava civakê de diqise dikin lê yê herî zêde ew in yani ji ber ku bajarê xwe terk dikin, gundê xwe terk dikin, malbat bela dibe, zarokê xwe winda dikin, bi hezara zarok mirin. Mafê herî mezin mafê jiyanê ye ji bo jina. Belê. Mafê jiyanê ji destê wan stendine. Bi rastî ev ji xwe tundiyê em dibêjin ev namusê yanî namusa wan bin pê bûye. Gelek pirsgirêkên mezin îro hê jî heye. Hê jî venegeriyane welatê xwe. Yanî ne tenê jinê Kurd a, jinê penaber giştî yanî ê ku di dewletê wan de şer çêdibin giştî bi giştî jî rastê tundiyê gelek mezin tê. Divê ev mijar jî di rojevê de be. Belê, bi rastî di destpêkê de di rojevê de bû hemû kes yanî bi çapê me balê kişandibû ser vê kilê mixabin hate jibîrkirin bi rastî jî wek kuştineke ji xwe. Mesela jin ji bo ku mafê xwe biparêze namûsa xwe biparêze xwe dikuje. Ji viya mestir tişt tune bawer me. Belê me got qeder qeder a ev jî qedera mecbûrî. Yani bi rastî ne qedera ku ji xwe hebûye. Meriv xemgîn dibe bi rastî jî mixabin yanî bi rastî jî mijarek pir hesas e. Mixabin yanî ev yek jî hê jî hê jî meseleyek ku qet jê re çareseriyek tune ye. Yanî dema ku tu lê dirênî tu dibêjî tam gelo di qanûnan de çi heye kêmasiyek heye tu lê dinêrî tiştek wisa jî tune ye. Lê belê yanî ev hêzê vê hêzê çi distîne? Yanî bi tenê em dibêjin mêr belê Jê hatiye, ji jin jê hatiye destê xwe bi kulmê xwe dikare ne ew e, bi tenê ne ew hêz e. Dema ku em di nûçeyan de dibînin jin tundiyê li mêran dike yan jî di xew de hin tiştan dike, mêr ji tirsa nikarin ji biliftin ciyê xwe. Ne ew e. Yani hêzê ji xwe nastînin. Hêzê ji tiştekî din distînin em jî ji ber vê yekê ji her alî ve vê yekê dikonîn yani. Ku sê xalê wê heye. Yek ji vana kes bi xwe nin, yê dudiya jî civak e, yê sisiya jî dewlet bi xwe nin yanî. Van xalana xurt dike vî tişta. Belê. Vêga belê em li ser vê mijarê diaxivin, me gote bi rastî cûreyên vê yekê gelek zêde ne, bira jin vê yekê bi rastî çima bizanibin ez dixwazim dîsa li vê derê bi bîr bixim. Vêga em dibêjin tenê rasta rastiya ku li bedenê tê kirin ya jî ya zayendî em van yekan dizanin lê belê ên din jî bira vê yekê jî bizanibin. Wek me gote ya hestî ku wek xwarinê dirêjîne, tiştên malê dişkîne bi vî şeklî bertekan nîşan dide, bersivê dide, wê kêm dibîne. Ev pir tiştekî giran e. Weka ku yanî raste rast li bedenê nê jî ev jî tundiyek gelek giran e. Wek me gote gef lê dixwe ez ê te dev ji te berdim. Yanî her mijarê de wisa dibêje û dibêje ez ê te bikujim. Bi vî şeklî gef jî hate kuşt hate hewqas gef lê xwar e wê tirsê jî derdixîne holê. Me got îzole dike nahêle bi hevalê xwe re bi malbata xwe re bicive yanî were cem hev. Vê yekê jî bira jin bizanibin ne wisa yanî vana zanibin ku ber ku derê ve diçe dema ku vana dest pê kirin. Belê ji xeynî vê yekê me gote bi rastî di dîrokê de tarîxê de me gote beriya îslam belav bibû keçikên piçûk sax wan binax dikirin hê sax bûn mixabin binax dikirin hê ji dîrokê tarîxê de ew yek tê. Me got gelek qewmên gelek şaristaniyan vê yekê diparastin vê fikrê diparastin. Jin yanî mêrê wê çi bixwaze li gor wê yekê divê tev bigere ev yek jî girîng bûn. Em li ser vê mijarê jî biaxivin. Vêga hin kevneşopiyên me ku yên ku hê jî didomin em bêjin wek cihêz, qelen. Vê yekê hûn li ser vê yekê çawa çi difikirin li ser vê mijarê? Yanî çima ew hê hene? Ev jî vê yekê van tiştên piçûk wek piçûk tên xuyakirin. Bi rastî rê li ber van tiştan venakin. Yanî wek em bêjin qelen weka ku Meriv naxwazim wê peyvê bi kar bînim bi rastî jî. Ne, niha qelen zêde nemaye. Berê qelen hebû, niha şûna qelen daxwazî hene. Belê. Yani daxwaziyê Bi veşarî yani nikarin raste rast bibêjin lê dîsa jî. Qelen nînin daxwazî hene. Mesela tu yê ew qas zêra bînî, tu yê ew qas eşya bikirî, tu yê ew qas malekî bikirî, tu yê texsiyekî bikirî. Îro şûna qelen ev yeka jî dibe sedem ku cîwan zewacê re sar bifikirin. Yani An jî piştî zewacê malbatê de ew derkeve, bêhuzurî derkeve, bêaramî derkeve. Yanî şûna qelenê tiştê dî girtiye ji qelenê xirabtir e. Xirabtir e. Bi rastî jî min gote yanî wek veşarê dî navî ne qelen e. Lê belê dîsa dibêje weka ku ew rûmeta qîzam ew qas e. Ew qas bibîne. Hin malbatan. Yanî keça xwe wek eşyayekî dibîne. Belê, mixabin. Ji ber vê yekê min gote. Ev yek girîng e. Yanî em wek tiştên piçûk dihesibînin. Belkî ji me re wisa tê lê belê rê li ber tiştên mezin vedike. Lewra di nav malbatê de paşê dema ku dizewicin dikevin malê. Belê ewqas belkî perî di berîka wê de perî wî tune bû lê mecbûr ma ku bistîne. Îca ketin malê. Îca ew dibêje ez ê bifiroşim ew dibêje tu nikarî bifiroşî ew divê rûmeta min e. Lewra hindik jin jî wisa difikire. Dibêje ew rûmeta min e. Yanî tu çawa bifiroşî? Tu bifiroşî weka ku dîsa peyva ku naxwazim bikar bînim ew yek tê hişê meriva. Hem yanî jin jî hindî wisa difikire. Ev tiştek pir bi rastî jî Yanî jinên ku naxebitin taybet zêra ji xwe re wek ewekî dibînin, polîçeyekî dibînin. Yani rojê teng de ji min re bibe pereyekî. Pereyekî. Yanî ev tê hişê meriv. Wisa be jin her tim wisa weka ku ne bi ewle ne wisa difikirin. Ev tiştekî bi rastî jî Ew jî di warê aborî de ji ber ku kêmasî di xwe de dibînin. Mesela jinê ku bixebitin ez bawer im Wê wisa nefikirin. Bê ji çawa hebe yanî ew ê malbata xwe re jî bêje tu wisa nakî. Belê. Jinê me bira bixebitin. Kêmasî ev kêmasiyek mezin e. Bira jinê me bixebitin. Bira çawa bixebitin? Bira çi bikin? Wek em bêjin jinê me ku ji xwe bawer nîn bin. Ev jî sedema vê yekê ji xwe me gote. Vê yekê ji destpêkê heta tu sebî heta mezin dibî vê yekê didin te tu jinî ji xwe bi vî şeklê xwe kêm dibîne û ji xwe bawer nabe. Ji bo vê yekê bila çi bikin jinê me? Yanî em bêjin bixebite xefa jî çêzûn. Li rastî îro me nû mêze dike jinê dixebite jî mêr Erê dîsa zorî li wan dike. Perê wan ji wan distîne û jinê parêzer pirê cara hevalê min jî hey divê weley divê qarta me destê mêrê me de ye. Belê. Qene dema ku hindî heta vê derê hat bira dikaribe dev jê berde. Yani xebat Ev ji bo wê yekê dibêjin bira bixebite. Rastî vaya erê zîhniyetekî mezin e bi rastî Pir tijî guheriye. Yanî îro qanûnê derketine mesela qîzê piçûk îrî zêdetir kes ji tirsa re be jî rastî nikar bizewicîne. Ewekî viya heye. Cezakî viya heye îca gere werê kirinê jî. Yanî zarokê hîna nebî 18 salî zarokê yanî tu dizewicîne yek du diye jî berê mêra qîza xwe ji xwe re dixistin berdêl. Jina dudiya, jina sisiya pir rehat karîbû baniya. Jina jî rastî pir ew nedikir yanî ez mêze dikim sazî pirê cara wextê tîne ziman ya mêra sûcdar dike pirê cara mêra sûcdar dike çixwe mêra sûcdar dike mêr û jina xwe tîne ber hevdû lê belê jin jin jî sûcdar in. Ji civakê de ji 50% eger jin bi Di vira de sûncê jina jî pir girîng e. Jin wextê qîza mezin dike qîmeta dide lawa nade qîza. Û ji bo xwendina wan em bêje qîmeta dixwaze law werê mesleyekê jî wî ji qîza re naxwaze. Vana guherîn rastî li Kurdistanê jî pir tişt guherîn. Yanî fena berê nine. Êdî jin pir azadî xwazin, jin pir pêşva danin. Yanî jin rastî berê jî ez mêze dikim gava ku şerekî derdike jina şapa xwe david erdê ew şer xilas dibû. Di pirsgirêk esasî di hinek tiştê dinê de jî. Mesela te dî Serokkomarê me digot temsîlde adalet. Di me de temsîlde adalet jî tune. Wextê we hebîse ez dixwazim Ewekî min heye ez ji we re Biraz pir parî kurt mesela îro di temsîliyetê de adalet tune adaleta jina di temsîliyetê temsîliyetê de tune çima di sala erê di sala 2030 de ez werzen kim erê 1930 de erê rastî jin heqê parlament na 1934 de Min xelet got, jin heqê parlamentoyê bibe parlamenter girtiye. Wî çaxê jî jin yanî heft 17 heft jin bûnin parlamenter. Em îro mêze dikin, îro çixwe parlamenter heye, îro 535 heft parlamenter hene. Ji lan vana tenê 77 heft jin in. Ez mêze dikim li AK Partî mesela 30 12 heft Parlamenter henin, ji vana 267 mêr in, 45 jin in. CHP 103 hev mêr e, 17 hev jin e. Yani tevahî ji 125 heva tenê 17 hev jin e. Dîsa mixabin di siyasetê de her mezin rastî Partiya Kurda dayî jina em vî aliyê de jî spasiya xwe ji wan re dikin. Ew daha jina vî aliyê de temsîliyetekê ew dayê. Karib ya ser şaredarî jî bêjim lê belê wextê me tune sî bajarê mezin heye di wan de sif sê hev jin. Belê mixabin di her warî de me gote kêmasiya jinan bi rastî dema ku siyasetê hinek jî ya jinan e yanî jin bi xwe jî pir zêde siyasetê dil nakin. Yani pir zêde naxwazin. Ew ger bixwazin ew bikin yani bibin namzet, bibin namzet wê partî jî bikin. Yani hinek jin bi xwe jî di wî warî de tiralin yani naxwazin. Belkî hez nakin nizanim. Belê. Dema ku sohbet ji ve îktîdar ez vira ez vira eynî nafikirim îktîdar îktîdar mêr e û îktîdar bi rastî pir jina jî naxe pêş. Ez wî bêjim yanî Ew naxwazin gere jin bixwazin. Jin yani maf nayê dayînê maf tê standin. Erê jin jin jî jin jî dixwazin lê belê hîna jî îktîdar îktîdar destê mêra da ye. Rast e. Kamî binen rojkê îktîdar têkeve destê jinan yan em ê bev dûra bibînin. Jin jî yani nesekine. Nesa gere jin nesekine. Yani jin gere bixebitin bira mêr jî vê yekê bizanibin ku em bêjin ey mêrno we rojkî difikirin gelo ez jin bûma wê jiyan çawa derbas bûna. Yani divê em çavê mêran jî parkê bitirsînin. Hevala canan rastî ez ez dixwazim viya jî bêjim wexta ku merû qala heq hiqûqê jina dikin hinekî divê jî qey merû jî hember mêran in. Merû jî mêra hez nake. Lê belê 20 sal e 20 sal e ez 20 sal e ez zewicî mim û ez hevserê min heyata min de her tişt e. Û ez huzûra di malbatê de jî ti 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 tiştekî de jî nabînim. Lê belê wextê ku heq hukûk heye gere merû di wî heq hukûkê de jî hinek dengê xwe derxe yanî. Belê. Wextê me bi rastî nema. Em li ser vê mijarê me got mijarek hesas bû girîng bû bi rastî em axivîn em gelek spas dikin îro li vê derê bûn. Em dibêjin bi rastî jî Divê hemû, em bêjin him saziyên civakî yên sivîl, him çapemenî, him jî em bêjin hemû amûrên ragihandinê, dibistan divê jê hewl bidin û dengê xwe bilind bikin. Ji bo vê yekê hemû kes divê bixebitin, tenê ne jin û mêr, tenê ne kesên di nav malê de. Ji bo vê yekê hemû kes divê jê bixebitin. Kampanyayên ku di derbar vê mijarê de tên birêvebirin jî. heye bi rastî jî vê yekê jî em dibînin bi piranî. Em gelek gelek spas dikin bilê xanima Rojbîn Özkan li wê derê bûn û xanima Naîde Bîngöl em hatina we gelek kêfxweş bûn gelek spas. Gelek spasî ji we re dikin ji bo dawetkirina we jî gelek spas û serkeftin ji TRT şeşê re jî dixwazim rastê. Gelek spas TRT Kurdî re. TRT Kurdî erê bu TRT Kurdî jî guherîn dî. Me jî bile şeş vaye rastê. Gelek Kurdî daha xweştir bû ew jî bêjim. Neysa xweştir bû. Daha xweştir bû. Belê xanima Rojbîn Özkan me got em ê ser pirtûkê biaxivin li belê wextê me nema em ê niha jî bidin nasandin bînin ser ekranê. Belê em dîsa spas.